Ev der Radyoya Dengê Gel e. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro heftê Cotmehê 2024 Duşeme li Brukselê saet neh li Amedê de guhdarên hêja min nûçeyên serê sibê pêşkêş bikin dem dema azadiyê Rêber Apo ye. Jinên ciwan ên Mexmûrê li dijî komploya nehê Cotmehê rêze çalakî dane destpêkirin. Tevgera Jinên Ciwan ên Mexmûrê bi boneya şermezarkirina komploya navnetewî ya li dijî Rêber Apo dest bi rêze çalakiyan kirin. Bername rêze çalakiyan jî du bi beşdariya jin û jinên ciwan li Saziya Ciwanan a Mexmûrê dest pê kir. Pêşî sînevîzyona li ser komploya nehê Cotmehê hate nîşandan. Di çerçeve rêze çalakiyê de li ser komploya navnetewî dijî semîner hate dayîn. Hevseroka Dîwana Meclîsa Gel a Mexmûrê Nûdem Yaman Semîner da wiha got, Em wek gelê wargehê komplo navnetewîya nehê cotmê şermezar dikin. Rêber Apo li beramberî pergala desthilatdar a li dijî civakan xeta berxwedan û têkoşînê bi pêş xist. Hêzên komploger bi hevkariyekê mezin di pêvajo nehê cotmê heta 15 Sibatê de xwestin bi komployekê navnetewî Rêber Apo dîl bigirin. Armanca sereke komployê dê bi dîlgirtina Rêbertiyê re Tevgera Azadiyê tasfiye bikin lê ev armanca dijmin bi hêza gel ya ji Rêber Apo girt Vala hate derxistin Rêber Apo bi salan e li girtîgeha Îmralê li ber xwe dide û hêzê dide gel. Beşdarvanên semînerê jî mafê axaftinê girtin têkildarê komploya nehê cûtmê axivîn. Semîner bi dirûşmên Bijî Serok Apo, Bê Serok Jiyan Nabe bi dawî bû. Wê di çarçewe rêzeçalakiyê de îro jî daxuyanek were dayîn. Belê li Grazê jî çalakiya li dijî kuştina jinan pêk hat. Rêxistinên femînîstî li bajarê Graz ê Awusturya li dijî komkujiya jinan çalakî kirin. Jinên ku li Landplatzê li hev kom bûn heta bi Hauptplatz meşiyan û mitîng kirin. Di axaftinên hatin kirin de daxwaz hate kirin ji bo rawestandina kuştina jinan û misûgerkirina wekheviya zayendî ya li nava civakê tedbîrên cidî bêne girtin. Jinan di meşê de jî dirûşmên Jin Jiyan Azadî qêriyan û çalakiya xwe bi dawî kirin. Belê li Stenbolê jî jinan çalakî kirin û kuştina jinan protesto kirin. Hunermendên jin derbarê qetilkirina Îkbal Uzuner û Ayşegül Halîl de li Stenbolê daxuyaniyek dan. Daxuyanî jî li ber Mala Çand Hunerê ya Nazim Hîkmet a Şîşliyê Stenbolê pêk hat. Şanoger, nivîskar, muzîsyen, rewşenbîrên jin beşdarî çalakiyê bûn. Endama Însiyatîfa Ji bo Hunerê Azadî Sevînç Koçak axivî. Da zanîn ku qetilkirina jinan polîtîk e wiha got, Gumanbar hêza xwe ji desthilatdirî digirin. Gotinên desthilatdirî destê gumanbaran xurt dike. Lê em jin bi hev re xurt in û em ê li gel hev cih bigirin û têbikuşin. Em ê her tim di çalakiyan de bin û li kolanan bin. Bijî piştevaniya jinan. Belê guhdarên hêja, Nagihan Akarsel li Londonê hate bibîranîn. Akademiyê Jineolojî Nagihan Akarsel di duyemîn salvegera şehîdkirina wê de li Navenda Civaka Kurd a Londonê bîranînek li dar xist. Merasima bîranînê jî bi pêşengiya Însiyatîfa Jinê ya Başûrê Kurdistanê pêk hat. Piştî rêzgirtina endama Navenda Lêkolînên Jineolojî Necîbe Qeredeqê axivî wiha got, Nagihan Akarsel yek ji jinên ku pêşengiyê têkoşîna azadiyê jinê dikir bû. Ew weke felsefe, çand û dîrokê bû. Nagihan ji aliyê dewleta Tirk ve hate şehîdkirin û tevgera jinên Kurd wê tu carî Nagihanê ji bîr neke. Çalakiya bîranînê bi xwendina helbestan bi dawî bû. Belê akp bi destê qayûman êrîşî jinên Kurd kir. Niha jî noçe dosyeyekî li gel me heye em dixwazin bi we re parve bikin. Desthilatdarê AKP 22 sal in asîmîlekirina jinê kiriye nexşerêyek û polîtîkeyekî qirkirinê. Bi taybetî di dema qayûman de di polîtîka qirkirina jinan de dijwar kir. Saziyên jinan ên li şaredariyên Kurdistanê hemû girtin. HDP bi zextên bi destê qayûman li dijî saziyên jinan hate kirin wekî raporekî jî amade kiribû. Li gorî raporê yek ji van saziyên ku 1500 kesî sûd jê digirtin karta xorekê ya şaredariyê Mêrdînê bû û ew jî ji aliyê. dewleta Tirk ve hate girtin. Beşek ji saziyên jinan ku dersên zimanê dayikê fêrî zarokên Kurd dikirin û wekî kirêj veguherandin qursa Quranê û beşek jî girtin. Mînaka vê jî Zarokistan, Xalxalok, Ferzad Kemanger in. Wargeha xwendekarên keç ê hindekariya bilind a ji kapasîteya 395 xwendekaran ku Şaredariya Amedê ava kir, ji aliyê qeyûm ve veguherandin mêvanxanê û xwendekarên keç ji wargehê hatin derxistin. Desthilatdarê AKP'ê li şûna peyva jinê gotinên malbat, xanim, dayik bikaranîn. Li Êlihê jî projeya Bazara Taxê ya Organîk a Jinê veguherand Bazara Taxê ya Giştî. Kompleksa Sporê ya Jinê ya Êlihê veguherand Kompleksa Sporê ya Êlihê. Stargeha Jinan a Şaredariya Wanê û xeta Elû Tundî hate girtin. Bazara Gel ya Şaredariya Rêya Armûşê hate betalkirin. Derfetên kar ên ji bo jinan ku hatibûn avakirin ji destê wan hatin standin. Projeya Wargeha Xwendekarên Keç a Hîndekariya Bilind a ji 202 kesî hate girtin. Atolyeyên xalîçeyan, kooperatîf hatin rawestandin. Navenda Piştevaniyê Jinê ya Meya ya Şaredariya Farqînê hate girtin. Navenda Piştevaniyê Jinê ya Lihênê veguherandin qursa postakarî û Quranê. Sergeha Jinê ya Şaredariya Bajarê Mezin a Amedê jî veguherandin Mala Sergeyê ya Şûnîm. Desthilatdarî AKP'ê bi sedan jinên ku di saziyên jinan ê şaredariyên gel de kar dikirin ji kar avêtin. Belê êrîşa li ser nav Berlînê hate şermezarkirin guhdarên hêja Tevgera Ciwanên Şoreşger û Jinên Ciwanên Têkujer. Tekujin yên Almanya bajarê Stuttgartê serdegirtina polîsên Alman li ser nav Berlînê şermezar kirin. Ciwanên ku duh danê êvarê li qada Kobanê li hev kom bûn, daxuyaniyek dan wiha gotin, Roja Şemiyê bêyî biryara lêgerînê polîsan bi ser avahiya Komeleya Kurd a Berlînê de girtin. Îro duh jî faşîstên dewleta Tirk xwestin komelê bişewitînin. Ev ne tesadûf e. Em bang li gelê Kurd û hemû hêzên ku piştevanê têkoşîna mafdar a gelê Kurd dikin, dikin ku li dijî êrîş û faşîzma dewleta Tirk û helwesta Almanya krîmînalîzekirina saziyên Kurdan dengê xwe bilind bikin. Çalakî bi dirûşmeyan bi dawî bû. Niha ji dosyekê me li ser Hizbulkontra ango bi navê ku niha tê bikaranîn Hudaparê heye. Bi rêxistinkirina Hizbulkontra weke dosya pêncan hatiye weşandin. Serokê Giştî yê AKP û Serokomarê Tirk Erdogan, Hüdapar ango Hizbulkontra bi armanca navendekî siyasî girêdayî xwe li Kurdistanê ava kir. Ji bo vê jî Erdogan çar hikûmxwarên kujer ên Hizbulkontra û kesên ku ji doza wê cezayê muebetê xwaribûn berdan. Erdogan piştî darbeyê 2016 Hizbulkontra bi navê Hüdapar ava kir û gelek terîqat û cemaetên wekî Menzîl, Silêmancî û Muşferet jî di nava vê partiyê de bi cih kirin. Tifaqa ku di hilbijartina 2023 de hate pêkanîn jî ev bû. Gava yekemîn di rakirina Peymana Stenbolê de avêtin. Hulê Suleyman Soylu bi xwe jî diyar kir ku tifaqa AKP'ê ya bi Hizbulkontra bi Hudaparê re ne tenê tifaqa hilbijartinê ye. Damezrêner û rêveberê Lekulîna Metrapol Ozer Sencar jî dibêje, Hudapar Hizbullah e û di dîroka wan a kuştina mirovan ku tê zanîn, Wê li dijî muxalefetê were bikaranîn. Hüdapar bi hevkariya bürokrasiya dewletê ya li Bakurê Kurdistanê li hemberî dem Partî weke hêzek dînamîk kar dike. Desthilatdarî AKP Hüdapar bi rêya qewimên xespkar ku hîleyan didine Hüdapariyan destek dike. Xebatkarên wê jî di Wezareta Tenduristî û gelek saziyên din de weke Diyanetê hatine bicihkirin. Di heman demê de di kar û xebatên weke şev û şahiyan de jî navê Selahaddîn Eyûb û Şêx Seîd bikar tîne. Ya balkê jî trafîk û hevkariya PDK'ê û Hizbulkontra Hüdapar e. Ev hevkarî jî bi destê dewleta Tirk û desthilatdarî AKP'ê çêbû. Di encamê de Serokê Giştî yê PDK'ê Mesûd Barzanî û Serokê Giştî yê Hizbulkontra Hüdaparê Zekeriye Yapıcıoğlu hatin cem ev. Tirkiye bi hevkariya PDK'ê îlheqa Herêma Başûrê Kurdistanê jî rewa dikir. Gundên Başûrê Kurdistanê valê kirin, dixwazin DAIŞ'ê li wir bi cih bike. Tê gotin ku Hizbullah ango Hüdapar û DAIŞ bi hev re kar dikin. Serokê wê ango Hizbulkontrayê yê Amedê berê Şêhmûz Tanrikulu di sisê tebaxa 2015 de ji bo DAIŞ'ê daxuyanî da û çeteyên DAIŞ'ê destek kir. Dewleta Tirk û desthilatdarê AKP du xetên kurdayetî derxistine holê. Yek xeta PDK'ê ya din jî Hüdapar ango Hizbulkontrayê. Armanc jî Rêgirtina li pêşiya siyaseta şoreşgirî ya gelê Kurd e. Belê guhdarên hêja matin dawî biltena xwe bi xatirê we dem baş.